Em ewel şê istinkar dikin her Tirkiya bê el medeniyet me da. Beşerê ê tiştek nekirî ê bêguneh her ro tê wan dikujê bi qesfê em istinkar dikin teyarê Tirkiya bênin me bidin. Û em telbê el hikûmeta merkezî dikin vê mehzelê bisekinînin û betil şe'bê Iraqê din û siyada Iraqê întiha bikin û Iraq bûye weka saheka tapê heçê hatê de tê qedemidka. Hikûmet heka ev hikûmet me divê çixekî xwe biherikînê û Tirkiya bihedidînê wekî bes li şe'bê me bida. Em şe'bê wî ne. Ne me xêr dewlet hatine bê xelk el me dan. Me divê hikûmeta merkezî vî tiştî mehzelê qebûl neke tûda. Em nizanin mesleha a hikûmeta merkezî û merkeza a eqlîm çi ye, bên li şe'bê ezel bidin, şe'bê ê bêgunah bidin ê tiştek nekirî. Her ro bên li mesela Kanî Maz bidin, li Emadiya bidin, li Zaqol din, li ca yanî sebeba çi ye? Lazim e hikûmeta eqlîm vî tiştî li ser şe'bê xwe qebûl neke û bên hikûmeta merkezî jî bê qewaidê xwe li Behşîqa çêke û bê li Şingal bida. Ev ev îhaniye ji hikûmeta Iraqê re. Îhaniye jê re û siyadeka wê nîne û ev îtîbar bike ne reîsê Iraqê ye. Heke reîsê Iraqê vayê tê tehdîdeke da Tirkiye digot tu çi li şe'bê min dî? Wî jî de'm dikir qewaîdê sarûxat anîn heçê teyara derbasî erdê Iraqê bivayê tê xist teyarên adî ne edû ya. Xwe çaxê hew dika întîhabê ta yanî hirmeteke Iraqê nîne, siyadeteke Iraqê nîne. Hikûmeta merkezî a xayîn e li şe'bê xwe. Hikûmet li şe'bê xwe xayîn e. Hek na xayîn be tehdîdeke da Tirkiye her roj te deha û bîstat kujî çi ra? Van çi kira? Heka ji ber tu wekî ji ber PKK'ê çiwayê Tirkiye heme PKK tê de ne. Tu çir hatî te erdê Iraqê ihtilanda. Heka heka PKK ê Şingal xelkê Şingala ew bi qirareka merkezî hatine ew heleke dibê ya bikin eskerî ya bikin yanî heleke li bê li wan şe'bê Iraqê hel dibê bes tu çir Iraqê dihtilînî. Te 88 qaîdî xwe anîne Iraqê. Yanî erdê Iraqê bêxweyî ye, dewletek nîne, siyasetek nîne, hikûmetek nîne, cêşek nîne. Em şeab belengaz in, em nikarin tiştekî bikin. Bes hikûmet lazim dîfaa me bike, dîfaa erdê Iraqê bike, dîfaa siyada Iraqê bike. Hikûmet îmkaniya wê hene van teyarê tê bêxin. Sarûx hene li balê, mitfeiya hene didê teyara. Temhîdekê bide wan, heke nihanekê yê xizmanê tê, teyarek di doy danê xizmetê de nehatin. Temhîdekê bide heke hûn hatin em we dikujin. Temhîdekê bide û cêşê xwe bisehemînin ji Iraqê. Û nihanekê ev qirarek hene çi reîsî hat, çi reîsî hat, ewel şertê reîs Tirkiya derêxê û Amerîka ji Iraqê derêxê. Iraqa xalî bê ji ecnebî. Vê em jî li hêviyê ne heta nekîcekê hikûmet dişekilê heta serê mehê înşallah hikûmet dişekilê û ev hemû bê tena. Em we digîn meselen em we digîn ew hiceta tên we digîne PKK. Ew tiflê 12 saliyê kuştîn PKK bû î li dikana xwe de bû î beriyê bû tên xwe yên mihela dikujin çi kirine PKK ne? Ew ne PKK ne. Bes çê wehşî tên û îtîbarekê ji hikûmeta Iraqê naxwin. Yanî wedî niha me çi girêk deng naka. Vê cekal kê bidin adî ya. Lê şebekî bêxweyî ya. Şebekî bêxweyî ya. Çir naçin cinûb naden. Şebê Şingalî bêxweyî ye. Xisûsen Şingal. Çi naçin Beac naden. Çi naçin Tilehfer naden. Çi naçin Zimar naden. Çi naçin Rebîa naden. Min ev heme tabî Şingal a. Bêdengiya hikûmetê. Hikûmeteka micrima el kêşa şeab. Wera min got te panzî nîna sira panzînê tu çî heşt saeta dimînî hetanekî tu panzînê dihesilînî. Em dewleteka neftî na. 20 panzîxane hene yeka tenê şixulê ye. Ev hemû xiyantê li şeab dikena. Hikûmeta me li şeaba xayîna. Ev berleman hemî xayîne li ma. Li me şeabî xayîne. Em çaxê wî intixibînin ew bilekis xiyantê me re dike. Berleman telb bike qerarekê bide Kazimî, hikûmeta Kazimî wekî bes vê întîhakê bike li ser şeabê Iraqê. Bes ber teyare bên gup û li min nêv mala da. Wekî me xedemat navên. Me xedemat navên, me mewad navê, bes me nekujin. Çi ye Tirkiye me çi kire, çî me û Tirkiye li serê ka, Tirkiye bê li me bide me li malên me de bikujê. Em vêkê istinkirînin û cerîmeka Tirkiye bê li şe'bê me bida. Gotina me hikûmeta merkezî bera xwe bilivînê û çîqekî ji nihanekê bi xîrettir û şereftir bibê bera dîfaa şe'bê xwe bika. Heke niha aîlek, rebbê aîlê, mezinê aîlê ke aîla xwe bi tirk bida, herkî bi şar'ekê dikeve û bê xweyî dibin û taliyê bê tuna. Heke wiha tirka şe'b bida, şe'b bê tuna û fewda çêdibê û dewleteke vî vî islûbî çênabê. Panzînê ser şe'b xwe dika, teyarê tirkiya bên li me bidan, sibe Îsraîl jî tê li me da û sibe filan tê li me da. Ev şixulê hikûmet e, siyada Iraqê li destê hikûmetê de ye, ne li destê mercihiyê de ye. Bes qirarekê hikûmeta merkezî bida, berlemanê Iraqê qirarekê bida, tehdîdeke li Tirkiya bika, wekî caka dem qebûl nakin hûn bi erdê Iraqê bikevin, hûn bi esmanê Iraqê bikevin. Xet ehmer e erdê Iraqê, hûn bên tê de û ev ê li tê de lazim derkevin.